Belê em ê niha ber bi Licê ve biçin. Em derketin vêga em li ser riya Licê ne. Ji xwe 8 deqe maye Zekî. Selenköy MH işletmesi hedefi için yola çıkılıyor. Ber vî xanî heye. Erê. Hema 200 metre binê xanî de. Li ser rê şelale heye tabelayek. Welatî ew tê xwe bikişînin, wêneyê xwe bikişînin em ê biçin gul binêrin. Zekî? Hatway. Belê em ê niha ber bi Licê ve biçin. Em derketin vêga em li ser riya Licê ne û em ê biçin ser dê bibînin yani Eyn Kebîr aveke xweş dûr heye. Hêvîdar im ava wê hênik be ne sal cemidî be ji bina ku em karibin têketina avê de baş e heydê em biçin. Şikefta Eshabî Kehf dûrê wî miliye ew tabelaya wê bû. Edî ev şikefta Eshabî Kehf gelek ciya heye. Erê. Na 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 Eshabı Kehf em ê ji xwe 8 deqe maye Zekî. Selenköy MH işletmesi hedefi için yola çıkılıyor. Ku em ê biçin em ê nebe em ê ji hinan bipirsin. Tamam Zekî. Hadi. Ber vî xanî heye. Erê. Hema 200 metre binê xanî de hewa dîrek diçû. Ji xwe rê rê diçe heta ber wî xanî. Cara na wî naşin ber xanî. Erê. Wîn dîrek diçin hundirê Enqebîrê Tamam. asfalt kiriye. Tamam baş Tamam. mala te Hadi ava. ser çavan re, Ser çav nêşin xwe miqate be. Erê ez ê hay jê hebim. Hûn çi dikin? Wala em ji Amedê hatin Diyarbekir. Ser çavan re. Ser çav nêşin ama wisa em aciz bûbûn. Em biçin mal. Hat avdanî kir. Belê em hatin. Niha ev rê riya ku mirov dema tê Licê ser riya Licê gavê meriv digihîje Angul, gundê Angul li milê çepê ber bi xanê ve mirov dizîvire. Bi vî awayî em tên ev rê rast rast diçe hanê lê li ser rê şelale heye tabelayek wisa li milê çepê Serdê yanî gundê Serdê ye aslinde. Em ê têkevine vê riyê û ber bi Eynkebîr got dibêjin yanî Serdê ve biçin. Ez û Zekî ne. Zekî qaskê xwe dernexistiye. Yanî xweş bû em ji virê borîn. Yanî em qederekî borîn baş bû. Xwedê jê razî. Mamoyek me di rê de dît ew ji me re got. Em ê vêga ber bi Serdê ve biçin. Belê. Suarê Zekî can. Tamam mı? Haydi ya Allah. Tamam. Hadi. Niha em hatin Serdê yanî Eynkebîr. Her kes wek Eynkebîr dizane. Belê ev heke kanalekê av jê qetandine û maşallah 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 çi av çi av wek avzekê. Aveke şîn aveke paqij. Binêrin lê çi aveke paqij. Hatibûy vir berê? Ew av ji binê van tahta derkes bawer nabinê ji derê han derkes Zekî. Ka bira ev welatî ew kê xwe bikişînin, wêneyê xwe bikişînin em ê biçin gul vir nêrin. Zekî? Atwayî? Hewzeke xwezayî çêbûye. Yani îhtimalek mezin çile dema ku av zêde çêdibe ji wê newalê jî ber bi vir ve tê dibe wekî sûlavekî wek şelaleyekê. Ama havîna ew av diçike lê ava ku kanî ye hûn dibînin nizam ji binê wê textê derdikeve ew qet naçike. Anne atlayıp da mı yapacak? Valla xweş be avê. Ez wisa dixwazim hinekî hilterkim jor ve binêrim bê ji jor ve ev manzara çawa xuya dike. Yani ez bawerim bê problem ez ê karibim derkevim. Ev der serdeye yani Ayn Kebir. Bilmiyorum. Nedir? Weke kanalek yani ev teht şikandine û weke kanaleke coyeke çêkirine ji bo ava lehiyê di mehê çile de ne bi ser sûlavê de bi viyalî ve biçe. Belê çekî hilma min çikiya. Ev der Enkebir e. Ez derketim jora Sulavê û ji wir û xwe dîmen bikişînim ama vêya way diçe û hey diçe. Ez ê dakevim jêrtir lê Xwedê min bersev wekî tîke û mirov dişemite. Zaroka parê ez daketim jêr. Di nava sala de av bi şideke wisa herikyan dibînin. Ev teht tev mehandine. Şînok. Bilê şînokin kizwan yanî. Belê ji vir dixwazim piçekî din biçime serê vê teviyê. Herî ciyê xweş bo meriv xwe jê bavêje avê ev dere. Were xwe ji vir bavêje. Kanalınızı takip edeceğim. Tamam, teşekkür ederim. Anne, o adam. Cihekî pir xweş e. Saet 5, 5:30 bû em derketin ji Amedê. Em hatin min avê vir gelek cara bihîstibû. Lê ez nehatibûm. Bû nesîb ez hatim. Yanî eger şort bi min re hebûna ez ê têketama vê avê lê niha ji ber ku şort bi min re tune heye ez nakevimê. Careke din ji bo ku bikevime vê avê ez ê werim. Weke bihuşteke piçûk di nava vî çiyayê asê de dehlek şînahiyeke xweş. Ez di vir de derketibûm ji jor û kişiyabûm vî awayî. Ca niha ez ê car din ji vir ber bi jor ve biçim. Di binê vê darê de. Yani ev gemarî û qirêjî jî li vir tune bûna wê hê xweştir bûna ma wekî her ciyê xweş mixabin gelek welatî gemariyên xwe li va de re dihêlin û diçin. Yanî ji ber ev der xweş in ew qarê tên li vir bêhna xwe berdidin û dema diçin jî tiştê ku bêhna mirov diçikîn û mirov aciz dikin li vir dihêlin û diçin. Yanî çandeke qirêj, çandeke ne baş bê ji kur hîn bûne, ji kur elimîne. Yanî ne sar zehmet e ku her kesê tê bi poşetekî vala bi xwe re bîne û qirêjiyê xwe têxe wî poşetî, wî naylonî û ji birka bibe. Lê mixabin. Bi vî awayî tev nagerim. Ne tenê qirêj e. Hûn dibînin amûrên tiryakê jî. Wila hey çavê we nerjerê welleh we ev qa qirêjî li va dira hiştiye hûn çûne. De binê. De binêr. Her der çop. Ew jî hijîr in. Jîrê be jî aslinde di dema çêbûna va de meriv were êvarê meriv têr zikê xwe pê têr bike û piştre meriv biçe me. Vana jî darê gûzê ne. Ne maşallah baş girtiye. Got xwediyê van Gûze û hejîre bibihîze van gotinê min û were nobetê bigire. Em nizanim yanî eger xwediyê wan hebin em naxwin. Lê eger xwediyê wan tune bin ê vejî bin em ê jî para xwe bixwin yanî. Ev jî dareke gûzê ye. Dara tuwê ye, dareke maşallah mezin di binê vî zinarî de. Yani te biya wê îştiye. Wê kê ev çantaya ji ber te maye bixwe. Tê bibire nava vê tane çopê madem te ve nedixwar. Me motora xwe danîbû vir. Îca em ê niha bi hêdî hêdî bizîvirin binê zinarekî. Bilind. Em ê êdî bi hêdî hêdî bizîvirin. Zekî can. Ez qurban. Tamam e, kay cavê bide min. Em ê hêdî hêdî biçin herê tu jî qestox te serê xwe Zekî. Xweşî xwe binixumîne. Riya me saeteke yanî em ê saeteke de bigihîjin Amedê. Ka were ez di vîzora te de xwe bibînim. Li çiqa xweş xuya tu wisa. Dar û devî jî tev di vîzora te de na wa motorê me jî heye. Baş e. Baş e niha me derkevine rê û ez bawerim êdî ez ê li vir bidawî bikim vê vîdeoyê. Li xwe miqate bin û bibin aboneyê qenalê ji kerema xwe hevalê xwe re parve bikin û eger we eciband be pê li butona ecibandinê bikin. Heya vîdeoyeke din bi xatirê we. War war.